Hevserokê Kombenda Efrîn ya Civakî Îbrahîm Heftaro bû mêvanê televîzyona me û hem jî behsa mijara koçberan kir. Îbrahîm Heftaro diyar kir ku wan weke kombend gelek civîn ji bo vegera koçberan li dar xistine. Li ser vî esasî veger pêk hat ku koçber li malê xwe bi cih bibin lê heta niha koçber ji derveyî malê xwe ne. Heftaro anî ziman ku heta ku ev dagirker ji malan derkevin daxwaza pereyan dikin û dema derdikevin hemû kel û pelan didizin. Efrîna civakî bi rastî pir civîn jî em rûniştin, civat çi li alê hikûmetê dibe, çi li alê rêveberiya xweser dibe, ev gotin bi me re hat kirin, got her kes kî Efrînî ê vegerê, vegerê mala xwe. Me ji ser wê esasî gelê xwe da qenaetkirin û hêdî Efrînî piştî 8 sal bi seri kirin ketin sala nehemîn, bi wê eşqê vegerê, bi wê hêviya vegerê tim di xem û xeyalê vegerê de jiyan dikir. Her kesekî Efrînî xwest vegerê. Lê mixabin hinek malbet nabên bi hezara lê bi seda malbetê me yê Efrîn piştî vegerîn bi rastî soza ku me re dane ew soza heya niha ez bi te re diaxivim pêk nakevin. Me bi deha car beyan derxistin, me bi deha car gelê xwe hîşyar kir ê ku ji malê we derneyê Biçin Rêveberiya Efrînê muracea bikin. Ê ku ji malê we der nayê biçin serî li Emnil Am bidin, serî li mehkemê bidin. Lê mixabin wan ê ku di malê Efrînî de ne xwe di bin sîwana Emnil Am de dibînin û ne jî xwe di bin sîwana Rêveberiya Efrîn de dibînin. Bi rastî ez ji vir ve bangî Rêveberiya Efrîn dikim. Erê Rêveberiya Efrîn heya niha aramiyê ku yanî aramî dixwazê aramî çêbibe. Rêveberiya Efrîn dixwaze karekî bike, lê ema ev kesnê ku girêdayî hinek ketîbeyê eskerî heya niha hinek ji Hemê, hinek ji Dêrzûrê, hinek ji Himsê, hinek bi navê Emşet, hinek bi navê Hemzet û Siltan Murad û Ceyş Şerqî ya nizanim piranî ketîbên ku niha eskerî girêdayî hikûmeta Sûriyê jî heya niha di Efrînê de ne. Ê çima di Efrînê de bin? Bêrin ev zarokên Efrîn. Emn el am de kevin û emn el am bi rê de bibin. Ma çi li Efrînê heye ku ewqasa malbetên vê deverên din î Sûriyê, ewqasa eskerên gi Emşet, Hemzet in li Efrîn bimînê? Çi çi heye li Efrînê ku tu haqisa esker li Efrînê? Ez bi xwe çûm Efrînê. Daxa ku ez li Efrînê bûm, hevalek min heye sê bira ne, di mal di mala xwe de malê wan li ser hev e. Çûbû gilî kiribî, em li em vê re gotibî ev ne ji xaniyê te derên. Zilam çûn, ez bi xwe jî li wê der. Em li em çû êkê wê kesî ji xanî derxînê, ew dama ca kişand em li em, bi em li em re dibêjê tu ji vir biçî lê ez ê te bikuşim. Ez ê te jî bikuşim. Yanî xwe di bin sîwana rêveberiya Efrînê de, di bin sîwana rêveberiyê Şamê de nabînê. Gita em li em îtîraf nekir, te bi rêveberiya Efrîn îtîraf nekir, Demekî niyetin te yî xebîs hene, niyetin te ne baş hene. Ji ber çi ême wek kombend em car bi car bangî her du yaliya dikin. Em dibên Rêveberiya Xweser û hikûmeta li Şamê we li hev kir ku gelê Efrîn vegerê. Ev tişta gi şexsî bas e, bi şexsekî rê derkete ne bi hezara malbet rê derketa. A niha ez bi te re diaxivim hinek ereb ji deverên din Sûriyê ji malê Efrîniyê dernakevin, şebeka vedikin, pencera deriyê Efrîniyê vedikin, keblê kerebê jê derdixin. Yanî di malê de tişkî nêlin dibêjê tê 5000 dolar bidê min ya jî ez ji mala te dernayêm. 8 sal in di malê yekî Efrîniyê de.